Di dema ku dengê ji bo yekîtiya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê tên bilind kirin û amadekariyên li darxistina xwepêşandanan ji bo wê yekê tên kirin, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD êrişî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dike û wan bi tûmetên cor bi cor tûmetbar dike. Herwiha alîgirên wê jî diruşman li dijî Encûmena Kurdî û serkirdeyên wê li ser kolan û cadayan dinivîsin. Li gorî agahiyên arkê ku îro careke din û dibin navê şehîd û xwîna şehîdan, saziyeke PYD daxwaz ji dadgehê kirine ku her yek ji cîgira Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Fasla Yusuf û endamê emîndariya encûmenê Beşar Emîn werin dadgeh kirin û ew jî bi tûmeta dijatiya wan ji şoreşa ku PYD navê wê dike şoreşa Rojava ya ku hîn nehatiye zanîn li dijî kî ye tûmetbar kirine. Beriya hefteyekî jî ragihandina PYD kaxezeke belav kir û got ew belgeyeke ji malbatên şehîdan e. Radestiya ku tê binavkirin dîwana dadgehê kirine. û têde dixwazin her yek ji Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Ibrahim Biro û her du nûnerên encûmenê di şanda opozisyona Sûriyê de Diktor Abdulhekîm Beşar û Fuad Alîko dadgeh bikin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê jê bersiva belavoka PYD dabû û gotibû cihê mixabiniyê ye ku PYD bihayên şehadetê û şehîdanê tevlîna kokiyên siyasî li dijî Encûmena Kurdî dike. Duh jî grupekê PYD ku xwe bi navê Yekîtiya Ciwanên Rojava didin nas kirin, êrişî xwe cehiya Rojhilatê Qamişloyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kirin û li ser dîwarên wê axaftinên xirab li ser serkirdeyên encûmenê û cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyê Diktor Abdulhekîm Beşar nivîsandin. Li gorî çavkaniyekî ji xwe cehiya Rojhilatê Qamişloyê Enekesê ku ciwanên navborî yên PYD diruşmên xirab li ser Encûmena Kurdî û serkirdeyên wê nivîsandine û di rêya otomobîlên xwe re li ser taxên cuda yên bajêr geriyane û diruşmên xirab li ser encûmenê ban kirine. Ev çend rojin Partiya Yekîtiya Demokratîk di rêya ragihandin û saziyên xwe re êrişî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi tundî dike û Encûmena Kurdî bi xirabtirîn tûmetan tûmetbar dike.